Di barîna berfê de bajarê Amedê piştî 53 salan rekorek şikand. Bajarê Amed berê niha 53 salan berfekî wisa zêde dîtibû. Amed dê rojên herî sar ên 20 salên dawî dijî. Sarbûn du roja dest pê kiriye û heta yekşemê wê berdewam bike. Li seranserê bajêr û bi taybetî li deverên bilind, hin deveran kurahiya berfê gîştiye 45 û 5 santimetreyan. Ev wekî berfa herî zêdeya 53 salên dawî hat tomarkirin. Befir bi xwe re hin zehmetiyan jî anî. Rê hatin girtin, erebe li ser riyan asêman, welatî di çûyîn û hatinê de him nava bajêr, him jî navbera bajaran de zehmetî kişand. نابو 12-13 سالم چیکار ندیدیم. این دفعه و برکت هم کیف هم زیاد هم پر خوش بون و یعنی hayatım da belki o ne diye hazırlıksız bu, maniden yakalanmış bu. Milletin ki o perişan bu. Ama hem şu kadar o düzelmişti be yani inşallah. Vallahi sıkıntı ya bu. Ama araba خود در نقص از آن من قاطع مثلا عربه من قاطع در قصناش برداری گردایه. Amed bi barîna berfê re ne tenê bi betaniyê spîre lê di heman demê de bi sermayê re jî tê dikoşe. Pêşbîniya hêwayê nîşan dide ku germahî dê heta yekşemê biguhere lê dê bişev wê dakeve bin sifirê de 22 pileya. Şaradariyên bajarê Amedê û navçeyan bê navber dest bi paqijkirina riyan kirin lê xebat têrê nekir. Ji ber wî jî dikandar berderiyên xwe paqij dikin ku cemet negire. Berekete pisliğe hemû temîstika yani sirkülasyonu ha. Sirkülasyonu atmosferiye yani ji bu xwedezî işi xwe pir baş zanî yani. Her tiş bütünsel e. Mesela berf nebû, baran nebû, belki sed heb nexweşî derkeve. 2011 da zî ava bariya. Em dixwazin berf bibare. Berf baş e, bereket e. Rê girtin bê zehmetî zî nabe. Gerekî zehmetî çê bibe. Berê milletê digot berf nabare, ana ez dibare hikî gere zehmetî çê bibe îşallah. Ji aliyê din ve seferên balafran hatin rawestandin, li hevde navçeyan dibistanê zarokan 3 rojan hatin betlanekirin, ji bo heywanên ku li derve mane jî em hatin danîn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.